Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja şeva bi xêr be înşallah. Rabbê alemê rojî taat û îbadetê we qebûl bike înşallah. Rabbê alemê vê Remezanê bike wesîla efûkirina gunhê we û me teva înşallah. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di hedîske xwe de dibêje, Dibe eddebenî Rabbî fe ehsene teedîbî ew kema qal. Dibê Rebbê min min terbiye kiriye. Ev edeb, ev terbiye min ji Rebbê xwe standiye. Bê fe ehsene teedîbî. Yanî ewî çiqas xweşik min teedîb kiriye, bi edeb kiriye. Malûm e Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bifikirin Rebbê alemê wî terbiye kiriye, di bin terbiya Rebbê alemê de mezin bûye. Malum tê di Rebbê alemê di Qur'ana pîrozê bê Estaizu billah Elem yecidke yetîmen feawa Bê tu yetîm bûyî me te ew kir. Yanî me xwedî li te kir. Ji bo vê yekê Pêxemberê me aleyhîsselam di bin teedîbkirina Rebbê xwe de mezin bûye. Êdî bala xwe bidinê de Hinek însan jî di bin teedîba edeba pêxember de mezin bûn. Yanî di navbera wa û Rebbê wan de şexsek heye. Ya di dua ev însanê han malûm e ayetê Quranê deman bala xwe dinê de gelek ayet ji bo van eshabiya hatiye. Mesela tiştek kirine Rebbê alemê wan şiyar kiriye gotiye wiha nekin. Vî şeklî nekin, wisa bikin. Ferz kim li cem Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam du heb sehabî pev diçin, dengê xwe bilind dikin, Pêxemberê me aciz dibe. Rebbê alemê pê re pê re ayetê nazil dike, dibe la terfew eswatekum fewqa sewtin nebî. Hinek tên Pêxemberê me aleyhîsselam disa di oda xwe de hicika xwe de ye, Mala xwe ye. Tên wê de malûm e derî falan tune û însanê wê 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 zemanê jî bedewî ne. Gazî pêxemberê me dikin, O Muhammed! Hevalê we hevalê bava we eskerî ye. Rabbê alemê got, Innellezîne yunadûneke min wera'il hucurat ekseruhum la yaqilûn. Di kam bêjin Rabbê alemê wisa yanî kam bêjin çiqa bi wehyê re wisa tevlî hev in. Yanî hema xwe bilabtin Rabbê alemê ayetê nazil dikin. Êdî ji xwe eshabî jî ditirsin. Dibêjin em wisa tirsiyan ku hema me çîşte kiribûna derheqê me de ayet were. Ev Kâb bîn Malik heye te ew her sê muxellefûn dibêjin ya di sûrê Tewbê de ez ne şaş bim. Ev însanê han herbek çêdibe û ji te re bêjin ev jî ji herbê paş dimînin. Piştî herbê Pêxemberê me aleyhîsselam gazî wan însanan dike bê hûn çima hûn me re nehadin herbê. Tê dora Kab. Bê Kab çima tu nehatî? Dibê ya Resûlullah. Dibê wela ez karim ez jî xwe xilas kim. Tê malûm e munafiq însanên munafiq hebûne. Wa derew falan dikir ji bo xatirê xwe xilas kin. Dibê ya Resûlullah wela min jî karî ku ez xwe xilas kim. Ez zimanê min jî zehf ez zanim wisa xeber dim jî. Lê bela wela ez zanim eger vêga ez te re ez derewa bikim Rebbê alemê pê re pê re ew wehyê derxê day nazil bike ew ê bêje wela ev nakê vira dike haşa. Ji bo wê yekê ez ez ti sebebê min tune ez xwe ez nadim. Êdî Rebbê alemê bi van bûyera bi van meselê hay ku eshabiyê kîram radiyallahu teala anhum em bêjin di heyata wan de derbas bûye û em bêjin hinek xeta û qusûrê wan çêbûne. Ez vê jî bêjim yanî sehabî jî xeta qusûrê wan çêbûna. Yanî erê em hij sehabiya dikin, taca serê me ne û ji te re bêjim em hij ji wan dikin, Xwedê ji wan razî be. Lê xetayê wan çêbûne, qusûrê wan çêbûne. Lê belê xeta û qusûrê wan çêbibin jî tedî çawa meqes, meqes eger tu pê zêr bibirî, zêr bibe du perçe jî lê qedrê zêr nakeve. Yan ew jêkirina wê nabe sebebê ku qîmetê zêr bikeve. Êdî eshabê jî weke zêran in. Xwedê ji wan kê razî be. Bi meqesa tu jê bikî jî ji te re bêjim qîmetê wan kê nakevin. Lê em bêjin em ê bêjin yanî. Eger eshabî xeta bikin em xetayê wan nakê em bêjin em ne em em nikarin bêjin wela xeta kirine xetayê wan de hîkmet hene em ji wê xetayê bikin na tiştê wisa tune ye. Ji me re bê bê ji bîr nekin gelek temaşevanên ja. Ji me re ser rûyê erdê însankî bi tenê bi her tiştê xwe ji me re mîsal e. Welakum fî Resûlillahî uswetun hesene. Di Pêxemberê Xweda bi tenê bi her tiştê xwe ji me re Rebbê alemê gotiye. Eger em însanekî bêjin her tiştê wî ji me re mîsal e, em wî jî têne dereca Pêxember aleyhîsselam. Em masûmiyetê didine wî jî. Em nekê eqîdewî olarak jî em nekê şaş e. Hinekan em mesela Xwedê ji we razî be hiş seydayê xwe dikin, hiş şêxê xwe dikin, hiş em bêjin mezinê xwe dikin. Hicekirinek wisa hij wa dikin xeta bikin jî xetayê wa nabîn. Dibêje hîkmetekî wê heye. Hîkmeta çi ye birayê min? Heram e eger tiştekî tiştekî ne di cî de be û tiştekî bê emriya Xwedê be heram be ayet û hedîs va hene. Ew neke hîkmeta wî çi ye? Hîkmet. Dibêjin Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dema tiştekî dikir eshabê dipirsî. Digot ya Resûlullah ev fikrê te ye yan Rebbê te ji te re gotiye? Eshabî ji pêxember vê pirsî. Îdî ev însan kî ne? Îdî em bêjin alimê me, şêxê me, zanayê me cihê wan ser serê me hene. Kî ne bere bibe? Em ê dema ku ji me re qenciyê bêjin em ê bi ya we bikin, zemanê tiştekî me xeyrî şer'î dît em ê ka biseke. Ka biseke em ê ji bo kesekî em xwe nexin agir de. Qusra me nemêjin. Qusra me nemêjin. Te dît rojekî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam sê heb eshabî şîne bi cîkî bi rekî ve. Ev adeta pêxemberê me aleyhisselam yanî yanî çend heb însanê çiqas jimara we hindik be jî ku bi rekî ve wan bişîne yekî ser wan amir tayîn dike. Yani wisa bera îtîfaqa we tifaqa we hebe em bê wisa organîzelî bin. Dibêje ev amirê we di riya we de rê vê rê de di vê seferê de. Hasilî kelam diçin di rê de evê ku amirê wa ye, ser serê wa mezinê wa ye ku pêxember tayîn kiriye, qomutanê wa ye. Dibe vêga pêxember min li ser we nekire qomutan, dibê belê. Dibe vêga ez çi bêjim hûn ne mecbûr in bikin, dibê belê. Ê dibe ez qomutanê we me ez emrî we dikim, êzinga bîn. Êzinga tîn. Dibê agir pê xin. Agir pê dixin. Dibê xwe bavêjin. Yek kê xwe bavêjî ê dibêjî ka bisekin. Ka bisekin. Wa dibêjî bere bêjî bêga em ji bo çi em biya vî îslamî dikin? Ji bo xatirê em xwe ji agirê cehenemê biparêzin welo. Pêxember emr kiriye. Baş e eger ez bişewtim çima ez ê biya wî bikim? Ji bo çi? Biya wî nakim. Têne cem pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê baş e ku biya wî nekiriye. Pêxember tayîn kiriye. Pêxember tayîn kiriye. Ne ne însana tayîn kiriye. Pêxember aleyhisselam tayîn kiriye. Ji bo vê yekê bêjin yani la ta'ate li mexlûqin fî ma'siyetil xaliq ew kema qal. Dibêje dibêje di ma'siyeta xaliq de îtaa mexlûqî tune ye. Yani kî dibe bere bibe. Navê wî, rutba wî, dereca wî çi dibe. Weke me got, şexsek tenê, Welekum fî Resûlillahî uswetun hesene, we ma atakumur-resûlu fexudû we ma nehakum anhu fentehû. Pêxember çi da we ji xwe re bigirin, men'a we çi kir ekê dev jê werin. Îdî ev eshabî ha pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam bi vî şiklî ewan meseleyê ku hatine serê wan ekê û Quran wan şiyar kiriye ayet derheqê wan de Ji bo me jî nimûne ye, mîsal in. Rebbê Alemê ne miz em bêjin wisa boş beradayî em bêjin va va mînaka mînaka dide me. Ji bo xatirê em jî nekevin nava xeta û qisûran. Mîsaleke ku Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de daye me jî ku di sûrê Nûr de derbas dibe, mesela îfkê ye, îfk, îftira. Îftira zînayê. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam malûm e dema ku diçe rêke dirêj diyeke me bi xwe re dibe. Tê malûm e pîrekê pêxember diyê mu'minan e. Em bi cewab bêjin diyê me. Malum e mehra wan jî bi heram e ji temamê însanan re. Dîsa ev herbek çi be dibêjine herba Benî Mustelîq. Di vê herba han de pêxemberê me aleyhisselam pişt vedike, pişk li diya me Ayşe dikevin radiyallahu anha. Rabin diçine herbê vedigerin, di vegerê de li cîkî wisa em bêjin bo xatir em bêjin îstirahatê bikin, bêhna xwe berdin cîkî sekin li qonaxekî. Îdî li ser deveha bêjine hewdeç weke çadireke piçûk heye, deyne ser pişta deveha wisa perde ye, stara wê heye wilo kes nabîne ku em bêjin hundir de kî heye. Êdiya meaşê ser deveheke wisa ye hewdeca wînekê heye. Cemalan deveha xwe ew dike, ew jî çe û destmêjê bigire diya meaşe. Dema ku diçe vedigere tê dimeyîzin ku ristika wê neke ji ji em bêjin sukra wê neke ketiye xwe. Ristik, gerdanlix. Ew jî dibêjin ristika wê ketiye vedigere vedigere cê û deşmêj girtiye ristika xwe dibîne lê belê dema vedigere dimeyîzêne ku wa artêşa pêxemberê me aleyhisselam karwan em bêjin çûye. Îdî êgo em bêjin xizmet xizmetkarê diya me Ayşe malum e bego diya me Ayşe wisa zeîf bûye pîrekî wî zemanê zeîf bûne. Deveyê radiket bê qey serê yanî yanî perde jî girtiye nabîne jî napirse jî ew jî wir sekine. Adetekî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam hebû dibê dema ku em bêjin mesela em bêjin bi rêkê de çûn sehabikî wezîfe dayê de digot tu di pey me de were di pey me de were da ku em bêjin em eşya nexweş bîr bikin çiçek çê mesela çê bibe tu mudahele bikî. Ev sehabek jî ê ku vê neqlê jî ev wezîfa han dabûyê de Safwan bîn Muattel sahabekî pêxemberê Xweda aleyhisselam e. Ew jî ji dûrayî ve ji paş ve tê wisa dibe şev di meyîzînê ku wê dirêk xwe xwe dirêj kiriye. Êdî di meyîzînê ku diya me Ayşe bê subhanallah estağfurullah bi inna lillah ve inna ileyhi raciun. Diya me Ayşe şiyar dibe rûyê xwe digirê. Digirê û ti xeberdankî nake. Devaha xwe dideyne diya me Ayşe lê siwar dike wextê nîvro digihîjine pêxemberê me aleyhissalatu vesselam û eshabiyê dî. Dema ku digihîjin malûm e di nava sehabiya eskerê mislimana de însankî munafiq zehf bûne yek ji van yekê jî Abdullah bîn Selûl e. Ev nekê mezinê munafiqa ye. Dibê ev kî ye bi Safwan re? Dibê Ayşe ye. Dibê ka tu bisekine. Dibê wey ji destê te ku ez ê çi bînime serê te. Ka tu bibîne. Tu rabê ev alçaxê hanakê. Haşa îsnada zînayê diya me Ayşe dike. Haşa keennehu ew Safwan bi hev re ev qas mane û zîna kir. Û vê gotinê jî nava bajêr bela dikin. Hinek însanê nezan jî ew jî dibine alet. Ev însanê ha guya bi ser navê em bêjin yanî xeyreta xwe yê îmanê nîşan dide. Yanî guya mêrik xîreta wî îmana wî qebûl nake ku şekî wisa ye jina pêxember bêje haşa. Û vê gotinê em bêjin bela dikin. Êdî Rebbê Alemê ev mijara hanekê di Qur'anê de ji me re beyan kiriye. Îdî ya Maişe têne malê, Pêxemberê me aleyhisselam pê dihisê. Ya Maişe nexweş dikeve ji Pêxemberê me re ya Resulallah ba mala bavê xwe. Diçe wê direhas dike mesele dûvdirêj e. Ya Maişe jî pê dihisê û bavê wê jî, diya wê jî. Pêxemberê me aleyhisselam şaş dimîne. Zehf pê diêşe. Eshabê diçe dika ez çi bikim? Ji ber ku ji re wehy nehatiye. Eger Rebbê Alemê malûm ev nekê xebereke xeybî ye. Eger Rebbê Alemê ji re nebêje pêxemberê me nizane. Eshabî re dişêwire dika ez çi bikim dipirse ji hinek wan xizmet xizmetkarê diya me Ayşe bê we tu neqencî li dora wê dikî herê kesek xeberdaneke em bêjin ew kê nake. Xeberdaneke haşa netîce nake. Bi vî şekilî. Epey mudet derbas dibe. Pêxemberê me aleyhisselam tê ba diya me Ayşe dibê ya Ayşe eger tiştek hebe ji min re bêje. Diya me Ayşe hê bêtir aciz dibe. Dibê ez xwe dispêrme Rabbê xwe. Bera Rabbê min min paqij bike. Diya me Ayşe dibê min zan kir ku ew ê pêxemberê me xewnekî tiştekî bîne wisa. Hîç ew fikar ji min re çênebû ku Rabbê alemîn derheqê min de ayetê nazil bike. Ew fikar ji min re çênebû. Rabbê alemê sûreyê Nûr de çend heb ayet in. Min bir vê dirê yanî rûpelek, rûpelekî sax derheqê vê bûyerê de nazil dike. Estaizu billah. Innellezîne câû bil îfkî usbetun minkum. Dibê ewan însanê ku van vê îftira hanekê kirin, hene qismek însan e wisa komelek grûbek însan e. La tehsebuhu şerran lekum. Hûn vê nakê ji xwe re şer nehesibênin. Bel huwe xeyrun lekum. Ew ji bo we ev xêr e. Likulli imri'in minhum mektesebe minel îthmî. Dibê ji bo wan kesa herekî ji wan ji vê gunehê tiştê kar kirine ji we re dimîne. Yanî ti xêrekî ev nakê bi dest naxin. Lê belê tiştekî balkêş e di vê mijarê de sahabiyê pêxemberê Xweda aleyhîsselam jî hene. Mesela yek ji van şairê pêxemberê me Hassan bin Sabît. Mesela yek ji van jî em bêjin balduza pêxemberê me Hamne bintî Cehş xwe Zeyneb bintî Cehş e. Yek jî Mustah bin Usase ev her sê mesela eshabî ne. Ev xwe jî dikevine vî îşîhanekê de. Dikevine vî pîsiya vî vî Abdullahê kurê Selûl vî munafiqê serê munafiqan. Tamam. Îdî Rabbê alemê di vir de ayetekê dibêje bi welewla îz semi'tumuhu qultum ma yekunu lena en netekelleme bihaza. Dibê dema ku we ev tiştê ha we bihîst lazim bû ku we gotibûna yanî ne layiqe ku em vî tiştî bêjin. Derheqê pîreka pêxember aleyhîsselam de Diyama Ayşe tê malûm e Diyama Ayşe hem sehabî ye hem seydayê sehabî ye. Seydayê wana kê ye? Piştî pêxemberê me aleyhîsselam seydatiya sehabiya kiriye. Sehabî dînê xwe ji çûne jê hîn kirine. Ve Diyama Ayşe Ev ji hikmeta ku di emrê xwe yê ciwan de pêxemberê me re zewicî ev e. Piştî pêxemberê me aleyhîsselam gelek meseleyê fiqhî em ji ya xwe Ayşe em hîn dikin. Çiqas hezar em bêjin hedîs jê hatine rîwayet kirin. Em bêjin û hedîsê ku rast kirin. Hedîsê ku rast kirin. Kitabek hevêka bi tirkî ji tirkiya wê nekê heye, tirkî hatine nivîsandin. Diya me Ayşe hezar heb hedîs rast kiriye. Yanî sahabe gotine xelet e wê wê rast kiriye. Mesela ez mîsalekê bidime we. Ji Ebû Hureyre cikî rîwayet dike Ebû Hureyre radiyallahu anhu. Dibêje pêxember gotiye pîrek uğursuz in, bêoxir in. Ev hedîs e kitaba derbas belkî we jî bihîstin. Hê vêga jî van kitaba de heye. Vê hedîsê ji diya me Ayşe re dibêjin. Dibêjin Ebû Hureyre dibêje pîrek bêoxir in. Hinek tişta hinek tişt hene bêoxir, yek ji wan jî pîrek e. Pêxemberê me alê diya me Ayşe dibêje Xwedê jê razî be, Xwedê weke Xwedê îslah bike. Dibê rast e pêxember ev got. Lê belê dema ku pêxember ev hedîs got, Ebû Hureyre di nîvê xeberdanê de hate hundirû, gihîşte vî qismê. Lê beriya wê jî heye. Beriya wê pêxember aleyhîsselam got ku Yehûdî dibêjin pîrek bê oxir in. Ew wilo difikirin. Êdî ew cihê ku dibêjin Yehûdî dibêjin. Ew der seh nekir hat ew qism seh kir bi vî şekilî rîwayet kir. Yanî tiştekî gunehê wî tune lê belê kêm rîwayet kiriye. Tên malûm e di Yehûdiye de pîrek bê oxir in. Yanî mesela her şeveq mêrikê Yehûdî zilamê wan dema ku şeveqê de radibin Duayê wan e kê ev e, Ya Rabbî hemd ji te re ku te me pîrek çênekirî. Duayê wan e kê ev e. Îdî ya me Ayşe yanî sehabeyeke ewqas mezin e yanî pîreka pêxember e, diya mumina ye. Îdî Rabbê alemê dibêje, dibêje ma ne eyb bo ke bêje yanî ne layîq bû ku wisa gotibûna. Gerek ew gotibûna wela ev nakê buhtanek e. Subhaneke hada buhtanun azîm. Ev îftirayek e. Yani çawa însan pîreka pêxember, diya mumina ya diya te, diya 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 me ye. Însan. Ji diya xwe re tiştek wisa dibêje? Derî yanî dûrî huzura we diya îdîayekî neqenc be însan xetayê wê digire lo. Îca ev neke nedîtî xwe Rabbê alemê di vir de jî dibêje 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 lewla ca'u aleyhi bi arbaati şuheda. Dibêje lazim bû ku çar şahida bî malûm e em bêjin îsnada zînayê di îslamê de ewqas em bêjin wisa tiştekî ew ke malûm e yani ev zîna îsnadî şeref û namûs ba însana zaf wisa zehmet e ji bo wê ke di her meselê de du şahid lazim in di zînayê de çar şahid lazim in. Her çar jî lazim e em bêjin wisa bibînin çavê xwe bibînin na çavê xwe bibînin ne wisa tazî. Wata zî dibê rojkî alimek dibê kitabeke şerîetê dixwîne û de nivîsîne. Dibê wela eger hûn çûne odekî we dît pisîkek pisîkek li wê dirê û tepsik mast jî heye û devê pisîkê jî bi mast e. Hûn nikarin hukm bidin ku wê pisîkê ew mast xwariye. Gerek hûn devê wê Di mas de bibîn. Ya bi tiştê wisa. Ev alim e jî lê wisa hişê wî nagire wisa em bêjin. Aqilê wî nake wek qebûl nake. Dibê wala ev tişt yanî serê min nakeve. Çawa pisîk wê derê be, mas wê derê be û devê wê jî mane de devê mas de wê xwariye. Rokî ev alimê han cînareke wê heye. Dibê Seyda dibê wela dibê kesekî me tune û heywaneke me jî heye. Eger mimkun be dikarî ji me re bigurênî heywana me ser jêkî. Çawa ser min cînar. Daje kêra xwe çi be mala cînarê xwe werhasil heywana xwe digurêne û ji te re bêjim ew cînarê wa ji rajina heywana xwe dirê dişon. Seyda jî kêra wî destî û kêra xwe ji mal aniye. Destî wî cihê bi xwîn neşûştiye diçe mala xwe. Sikakek wir de Dibê zilamek kêrê tê kuştin. Qatilê wî direve. Qatil direve û esker li wa direve was wa digerin leqa îşê de sêda dî. Leqa îşê de. Oo. Taze taze qatil. Şe kêra wî destê wî de hêjî xwîn pê ve ji xwelîna xwîn hê dilop dilopê pê ve ne. Dibê were were. Dibê çi bûye? Dibê qatilî. Qatilê çi? Dibê were li fisxan te te wa zilama kêra te kuştin û divê divê mintiqê ji xenî te pêştir. Însanekî ku destî wî de kêr û kêra jê bixwîn kesek tune ye. Tirî weke wî zemanê weke vêga krîmînal falan din ku her laboratuvarê ka ev xwîna wî nekin. Kêr û xwîn tam. Ew din ba qadî. Çend ba qadî qadî dipirsit bê we çi bûye? Dibê wela evî îslamî yek kuştiye. Dibê şahadayan dibê tune. Kesekî ku dîtiye ku we kiriye tune. We kurd dît sika xerîb. Dibêje te ev çi kêr e? Neke çi ye? Dibê wela min heywan ha cinayê xwe gurand. Ji te re bêjim ji bo wê neke ev kêriya wê neke. Dibê tamam bê here. Dibê wî berdin. Esker dibêjin ya ne rast dibêje falan şû bû. Dibe wî berdin. Şahidê we tune. Keskî got em bêjin dîtiye got em bêjin kuştiye jî tune. Yani ev kêr û ev xwîn ne elametê ku wî kuştiye. Ev alim hên û dibêje wellahî Rabbê alemê ew mesela şanî min da mesela psîkomast. Şanî min da. Îdî vê meselê de jî diya me Ayşe Xweda jê razî be. Ji te re bêjim ew ev însanê hanekê vê îsnadrê dikin lê belê tu şahidê wa tune ne. Tenê çi ye? Evî eshabî di rê de dîtiye û li wir em bêjin ji karwan paş maye, ji artêşa pêxember paş maye û lekin deba xwe siwar kiriye aniye. Ya di diwan ji ji vî sahabî dipirsin Safwan bin Muattal Tê ma te tiştekî wisa kiriye pêxember jê dipirse ez neşaş bim. Dibêje ya Resulullah wellahî tu li huzura we bêedebî tê ez dibêjim dibêhê min doxîna xwe ji pîrekekî re min nevekiriye. Li gor rîwayeta ji xwe ev eshabiyê hanekê ew ew qeweta wî jî tune bûye. Qeweta wî ya zewacê tune bûye. Digel vê jî evan însanê han neyarê Îslamê em bêjin ev îftira hanekê li diya mumina pîreka pêxember aleyhisselam kir. Yanî ev îftira li pêxe yanî mexsed ji xwe Abdullahê kurê Selûl. Meqseda wî ne diya me Ayşe jî meqseda wî pêxemberê me aleyhîsselam e. Ev minafiq. Çima jî dizanin çima bû gelê min temaşevan nêje. Ev însanê ha beriya pêxemberê me aleyhîsselam were Medîna Munewwere yanî ji Mekkê were Medîna Munewwere xelqê Medînê ev zilam ji xwe re qral neqand. Tu qralê me be yanî. Mesnê wî bajarî tu be. Û evî însanî jî digot tacek jî dabû çêkir tacek li gor li gor rîwayetna min cî wisa xwendibû. Digot taca wê jî kevirekî wê kêm mabû kevir. Kevirek wisa em bêjin weke van kevirê bi qîmet a em bêjin elmas û yaqût û zeberced. Li benda wê bûn ku temam bikin da ku taca wê jî bidine serê wî nakê. Di wê hengamê de pêxemberê me aleyhîsselam tê Medîna Munewwere. Got pêxember tê tac jî diçe û text jî diçe û qraltî jî her çi diçe. Kî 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 te text min kî munafiq kî. Got pêxember aleyhîsselam tê însan tev bi dilê xwe bi canê xwe bi her şê xwe tabi'ê pêxember aleyhîsselam dibin. Pêxemberê me aleyhîsselam jî dewleta Îslamê ava dike û ew jî dibe reîsê dewleta Îslamê xelîfê mumina hem pêxemberê mumina hem xelîfê Em bêjin yanî sultanê, qiralê mumina bi vî şeklî temamê em bêjin wezîfa Pêxember aleyhîsselam di xwe de digire. Îdî ev însanê han ji wê kerbê, ji wê hesedê dike biteqe. Û ji wê hingê pêştir heta ku dicehime diçe neyartiyê Pêxemberê me dike. Ma wisa firsetekî ku dibîne hemen wê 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 jehra xwe derdixe derve. Û kurê wî jî Mu'minekî wisa mutteqî, wisa misliman, wisa paqij. Ser rojekê meseleyek çê dibe, îca tabî ev derheqê wî dîsa Qur'an de ayet tê, ev eshabê kurê wî tê ba Pêxemberê me aleyhîsselam dibêje ya Resûlullah dibê eger go eger go tu em bêjin yanî te emrê kuştina wî bidî ez rica dikim, ez hêvî dikim ya Resûlullah tu ji min re bêje ez ê bavê xwe bikuşim. Neke ku em bêjin serdestê hinek Mislimana em bêjin were kuştin û kîna wan eke bixe bi qelbê min de ya Resûlullah. Eger ku niyeteke te wisa hebe ya Resûlullah ji min re bêje. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bêna bê niyeteke min wisa tune. Ji xwe pêxemberê me aleyhîsselam em bêjin navê wan jî eşkere nekiriye. Ji wan re em bêjin munafiqê munafiqê em bêjin Medînê pêxember em navê wan ekê eşkere nekiriye negotiye ev nakê munafiq in. Lê belê navê wan ekê li ba hinek sahabê gotiye ev nakê navê ev munafiq ev in. Ji te bêjim ev nakê navê wan ekê ne hûn li hemberî wan ekê hûn şiyar bin vî şeklî em bêjin muhafaza xwe bikin. Gelê temaşevan min hêja em ê navberekê bidin piştî navberê dîsa min bi hev re bin înşellah. Gelê temaşevan min hêja piştî navberê dîsa min bi hev re ne. Êdî evan însanê ha ev bêbextiya hanekê li diya me Ayşe kir. Ev buhtana hanekê lê kirin. Êdî tarîxa Îslamê de navê vê hedîsa hanekê hedîsa îfkê ye, îfk. Dema ku di tarîxa Îslamê de we di siyerê de di heyata pêxemberê me de we navê îfkê bihîst, yani mana wê ew mesela bûyera ku Munafiqa îftira li Pêxemberê me aleyhîsselam kirine bi îsnada zînayê bi diya me Ayşe ve kirine haşa. Haşa ve kirine. Êdî ka me zanin çi nîmeteke mezin. Rabbê alemê bi ayeta Qur'anê wê paqij dike. Rabbê alemê bi ayeta Qur'anê wê paqij dike. Û ka me jî vêga jî em dixwînin heta roja qiyametê jî em ê bixwînin. Îdî vêga hinek birayê me hene Xwedê me wa jî îslah bike ji bo diya me Ayşe xeberdana ne cî de dibêjin. Hele vêga diya me Ayşe ew jî însanek e. Xeta û kêmasiyê wina kê hene. Lê belê em nikarin neyartiyê pê re bikin. Em nikarin xeberê nexweş derheqê wê de bêjin. Em ê Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de wê paqij kiriye. Diya mu'min e. Rabbê Alemê di Qur'anê de gotiye diya mu'minan e. Însan ji diya xwe re xeberdan nexweş dibêje. Mesela vê jî piştî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam tê malûm e di navbera Hezretî Elî radiyallahu teala anhu û Muawiye de Tê ew herb çêdibe. Di vê herbê de diya me Ayşe. Bi şaşîtî, bi xeletî li hemberê Îmamê Elî di sefê Muawiye de li hemberê Fîrewn hemberê Îmamê Elî em bêjin dikeve herbê de ew jî rabenê ji ew kê tên ji Medînê tên malûm e ser şehîdbûna Îmamê Usman Îmamê Usman zavayê diya me Ayşe ye. Zavayê wan kê ye û hatiye şehîdkirin ji te re bêjim şeklekî wisa fecî. Ew jî dibêje ka qatilê vê kî ne? Hinek tên dibêne em ê her li qatilê wî bibînin, em ê Îmam Elî pirs ka mesele çi ye falan. Bi wî şeklî wê dibin. Dî Pêxemberê me aleyhisselam hê li heyatê ye, heyatê ye. Rojekî ji pîrekê xwe re dibêje, dibêje piştî min ez nizanim kî ye. Lê belê yek ji we ew ê li hemberê Îmamê Elî be. Yanî ji meselek çêbibe, herbek çêbibe. Ew jî ew ê ew însanê ku li dijî em bêjin Îmamê Elî ne, ew jî ew ê bi wa re be. Kî ji we be bizanin bi ku ew di ciyê nerast e. Pêxemberê me Îslam got. Û diya me Ayşe jî dema ku tê Pêxemberê me Îslam vê jî bêje. Dibêje xwezil min bizanbûya ew kûçikê hew ebê ew ê bi kî re bidirin wisa. Kûçikê hew bikin ewtînî jê re. Kûçikê hew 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 eb navê gundekî ye. Îdiya dema ku ev însanê han diya me Ayşe dibin Yani ji bo em bêjin ne ji bo herbê wê dibin, ne ji bo em bêjin dibêjin em ê qatilê Îmamê Osman bixwazin ka kî wî şehîd kiriye. Ber em bêjin tê malûm e însanek zavayê wenekê were şehîdkirin dilê wê biêşe. Însan naşe ji bo zavayê ka zê çisekî bin ya van însana bê sûc û bê sebeb ser Quranê de wî şehîd kirin. Ser Quranê de wî şehîd kirin. Ji te re bêjim Quran bi xwîn bû û pîreka wî nake tiliyê wê jê kirin. Ev çima ev zulm kirin? Ka em her hesabê bipirsin. Ya Ayşe em herin bipirsin. Ew jî bare vî şeklî diçe. Dema têne wî wî di hema hew ebê kuşktina ewtînî. Ya ma Ayşe dibêje navê vê gundê çi ye? Dibê wela hew ebe. Dibê wax li min dibêje. Dibê zû min vegerî. Bi nana ne hew ebe şaş gotiye falan. Dîsa wê dixapên diya me Ayşe xwe dibê. Î dema ku çine cihê herbê Îmamê Elî diya me Ayşe dibîne di nava wan de tê balê bêje ya Ayşe dibêje. Tê bîra te got pêxember wisa got. Wê mesele dibê wellahî hate bîra min. Dibê temam. Ji îro pêştir îşê min li vir tune. Diya me Ayşe Îmamê Elî Xweda jê razî be dirabe xizmetçiya di diyê de û ji te dibêjim ew ka dinê de heta wê dibine Medîna Minewere. Bisa 20 heb nam çiqas muhafiz û ew filan dewnek heta Minewere. Wê pele min cîkî çiçek wisa xerîb xwend. Ez siheta winakê nizanim yanî çiqas sehîh e. Em bêjin 20 30 40 50 heb însan danê de tev wisa muhafiz û wisa şûrê wa destê wa de filan. Dibê heta Medînê pê re diçin piştî ku meyzên ne çine Medînê cirê zilama li wan hêne. Peyre tê eşkerekirin ku ev tev pîrek bûne. Yanî ewan muhafizê ku şeklê em bêjin yanî ew kite ne. Ji te re bêjim yanî zilama de ne ew bi xwe jî pîrek bûne. Yani ew qas hurmeta wê dikire. Yani heta wê dirê. Piştî herbê jî derî malûm e ê qarşî jî ew jî eshabî ne, ew jî misliman in. Erê çiqas xetarî ne jî lê belê misliman in. Sehabe ne. Êdî evan terefdarê Îmamê Elî dibêjin, dibê em ê bidine pey wana kê, em ê wa êsîr bigirin, em ê çi bikin, em ê malê wa. Dibêjin Pêxemberê me aleyhîsselam min hedîsa wî bihîstiye. Însanê ku baxî bin, yanî li hemberê dewleta Îslamê serê xwe rakin, Misliman bin, bi wan re herbê bikin heta wan ew ka bitefînin, lê piştî ku çûn nedine pey wana kê. Wana kê esîr negirin, ok nekin. Hedîsa pêxember ji wan re dixwîne. Ê baş e, ez ê çi ji we re bêjim? Di nav wan de diya me Ayşe jî hebû. Kî ji we ew ê Ayşe ji xwe re bike cêrî? Haşa. Tev sekin. Yani wek dibêje ev tev birayê me ne Misliman yani. Îdî ji bo vê mesela hanekê hinek birayê me Xwedê me wa îslah bike di derheqê diya me Ayşe de xeberdana nexweş dibêjin. Ev nake ne layiqê însanekê Misliman e. Rast e, di vir de pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam, di vir de em bêjin yanî xeta kiriye. Xeta xwe jî fehm dike û vedigere. Her însanek xeta dike. Lê belê ka me jin van ayetê han bibînin. Rabbê alemê ya di Qur'ana me de kitaba me de Rabbê alemê ayet di heqê de. Rabbê alemê di ayetê de wê paqij kiriye. Peznê wê daye. Û ka me jin weke min behs kir piştî wefata pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gelek meseleyê fiqhî ji ya me Ayşe dipirsin. Ew jî zaf zekî, zekawetî bûye û malûm e vêga tedî erê pêxemberê me aleyhisselam li mizgeftê, li sikakê, li çarşiya, li bazara, di nav sahabiya de bû, li herba meseleyê xwe jê re digotin, dipirsîn. Belê baş e. Tedî wesfekî pêxemberê me aleyhisselam dijî ye. Tê pêxemberê me aleyhisselam yek jê pêxember e. Yek jê reîsê dewleta Îslamê ye. Yek jê em bêjin qadî ye, hukm dide. Yek jê jî însan e. Tam wesf e. Û yek jê jî em bêjin malxweyê malekê ye. Reîsê malekê ye jî. Evan çiçegî melteba me dîtin bu rîwayetê eshabîya. Baş e Pêxemberê me aleyhîsselam di mala xwe de çawa bû? Çi dikir? Kî zane? Kî zane? Kî zane? Kes nizane. Em ji kî hîn dikin? Em ji DMM hîn dikin. Û di serê van de ji cem Ayşe xwe da jê razî. Yanî Pêxemberê me aleyhîsselam mal çawa bû? Em bêjin munasebeta wî nakê malbata wî çawa bû? Çi dikir di mal de? Em van teva em ji ciya me Ayşe em hîn dikin. Ew ji me re dibêje. Ve eshabiyê pêxemberê xwe dem xelîfê dînê Îslamê xelîfe. Piştî wê çin jê dipirsin ka di vir heqê de de ewkê pêxemberê me aleyhisselam çi bû? Em bêjin tewsiya wî çi bû? Te çek jê bihîstiye ya na? Tamam. Em nakê ew qas mezin e. Yani însan ew qe bêje mal xerab. Piştî eva qas wesfê hanekê eger xetak çêw be jî ev nakê qîmetê we nakê naxe. Tê weke mesela serê xeberdana xwe de me got. Me got zêr e. Zêr. Zêr tu bi meqesê bikî du perçe qîmetê we nakê nakeve. Zêr zêr e. Yanî zêr zêr e. Eger tu bi meqesê zêr zêr e. Îdîa di dû wa. Ev qas sal derbas bû, em hê jî rabin, em bêjin derheqê wan însana de em xeber bidin, ew bikin, ev nekin ne layiqê me. Xusûsen însan ne wisa. Îdî vêga mesela me ne ev e gelê temaşevan nêje. Mesela me îro em sefê xwe em bijdînin. Em van îxtîlafê nav xwe de em bavêjin. Ev qas neyarê me hene, ev qas dijminê me hene. Yanî gereke wextê me tune min derheqê hev de xeber bidin. Em neyartiya hevdu bikin, em dijminantiya hevdu bikin. Îro evan însanê ku em bêjin fikrê me ne weke hev e. Eva ev qas sal e. Ne me fikrê wan guherand, ne wan ê me guherand. Ê em çi bikin? Em li hev xin. Hema em, em, em li ber hev bin. Û van neyarê Îslamê jî van em bêjin ewkê me, vê ewka me em bêjin tev didin û dixine sebebê fitneyê. Em ê hevdu qebûl bikin. Hevdu qebûl bikin. Kî ew lê belê kes zimandirêjayiyê bi kesekî ve neke. Em vê qebûl nakin. Em vê qebûl nakin. Kesek bere dirêj ziman dirêje heqê kesekî jî tune ye. Ewan meselê ku di tarîxê de çêbûne, em rabin ser van mesela, em hêj wisa em weke tendûrê em êzinga bavêjinê de em neyartiya hev dibikin. Eyb e, şerm e. Em bêjin îro namûsê mislimana paymal dikin. Em bêjin zalim û zordest, kafir erdê me tev îşxal kirine. Muqedesatê me tev îşxal kirine. Her du qiblê me, her duk jî di bin zulma wan zaliman de ye. Ka bêjin û ev qas teadeyî û zulm tê kirin li temamê cîhanê, li her cî, her cî dengê narînê mislimanan tê. Her cî hewar û feryada wan e kê ye. Em çi dikin? Em hê pey hevdu ew dikin. Ser meseleyê basît. Meseleyê basît. Got çiqas sal e hal nebûye em hê jî ew dikin. Û hinek însan dixwazin ku vê tev bidin da ku qeweta me kêm bikin. Sefê me ji hevdu veqetînin. Me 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 bifeşkilînin. Hemû Yani neyarê İslamê di her dewr û tarîxê de xwestine ku Müslümana vî şeklî bi hevdû bidine kuştin. Tê em nakê taktîka wan ekê ye. Pêşî pêşî perçe perçe dikin peyre dixine parî parî ji bo xatirê ku biqurpînin. Xatirê biqurpînin. Lazim e em newne vê tuzaxa hanekê, vê kemîna hanekê. Em Rabbê me yek e, pêxemberê me yek e, kitaba me yek e, Qur'ana me yek e. Eger îxtilafê me hebin jî ev îxtilaf nebe sebebê neyartiya me. Ha soz got tu meseleyê me nema. Temamê erdê Îslamê ji bin zulma îşxalkera xilas bûn. He? Û tu sor pirsgirêkê me neman, îdî em ê ji xwe re rûnin. Em ê behsa fiqhê jî bikin, em ê behsa mezheba jî bikin. Êdî meseleyê me çi ye, em pey çi çi ew dikin, pey çi ew dikin, ez zaf berdikevim. Û hê jî hinek însan hene Xwedê me wan jî îslah bike. Wisa însana hedef nîşan didin. Însana hedef nîşan didin. Ez zaf ez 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 heyret bînim. Evan însana rojekî ez ez devê van însan nabihîsim ku neyarê Îslamê hedef nîşan didin. Wellahî we bîllah. Bi şev û roj derheqê Misliman xeber didin. Bi şev û roj. Şev û roj. Yani eyb e ya eyb e. Eger ku em ji neyarê Îslamê xeber din heta çend sala dor nayê dor nayê birayê me yê Misliman. Dor nayê birayê me Misliman. Êdî bes e. Ez hêvî dikim bes e. Yani em xeber nedin ya bi zimanê xeber nedin. Derheqê kesekî de xeber nedin. Kes ziman ziman dirêjayî kesekî ve neke. Kesekî de ve neke. Rabbê alemê di Qur'ana Kerîm de kemê bala xwe bidinê de. Ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re dibêje. Dibêje ya Muhammed aleyhisselam. Dibêje seba îlahê muşrikê Mekkê neke. Xeberdanê xweş, nexweş ji îlahê wan re nebêje. Latê wan, Uzzayê wan ji wan re xeberê nexweş nebêje. Eger tu bêjî ew ji ê ji ê te re bêjin. Ew jî ji ê te re bêjin. Ka bêje muşrik in. Muşrik in. Êdî ev Müslüman in. Em rabin derheqê hevdu de em neyartiyê bikin û ji te re bêjim ew bikin. Û tev jî ez bala xwe didim tev tiştê ku di tarîxê de derbas bûne. Bêke em li vir em vî zemanî de ne. Çavê xwe vekin. Van neyarê Îslamê, Îslam dînê me, muqedesatê me. Em bêjin ji dixwazin ku ser rûyê erdê rakin û îro li temamê erd û bajarê memleketê Îslamê vê vê zulm û tehdeyê dikin. Ne eyb e ku em rabin bi hevdu ve em ew bikin. Ka bêjin Selahedînê Eyûbî Xweda jê razî be. Zemanê ku Qudus tê îşxalkirin, ji xwe hûn tev dizanin. Qudus tê îşxalkirin xew bi çavê wî nakeve, nakene, naçe malê. Îca alim jî dirin zehf wisa mehzûn dibe ne kêfa wî ne kê were. Dibêjin ya Selaheddîn. Dibêjin wele Pêxemberê me aleyhîsselam hedîsa wî heye. Dibê kî tebessum bike sedexeyek e. Yanî baş kengî ve te hîç tebessumek jî nekiriye. Berê xwe dide wanekê. Dibêje dibêje dema ku Qudus di bin îşxalê de be Selaheddîn çawa bikene? Heta ku ew neke ji bin îşxalê xilas nebe ez nakem nikarim bikem. Di wir de di wir de qismek însan hene. Ew nakê em bêjin eqîda xwe bi mezhebê xwe Misliman in lê belê li hemberê Selaheddîn serê xwe radikin. Yani yani em bêjin ji ber ku em bêjin ew kê wanekê hevdu nagire. Fikrê wanekê. Selaheddîn Eyyûbî bana şer dikin. Wan teva esîr dikin. Yani teva esîr digire û ji wan re wiha dibêje, Dibê rast e fikrê min û we ne weke hev e. Mezhebê me ne weke hev e. Di eqîdeyê de tiştekî me jî ne weke hev e. Lê belê wir Misliman we îman bi Xwedê aniye. We îman Pêxember aleyhissalatu vesselam aniye. We îman bi Quranê aniye. Û ev Qudus ya we ye jî. Ne wisa ye? Bê belê. Divê hurmeta we ji Qudusê re tune bê belê. Ev neyar neyarê me û we tevan e. Dibê kam êjen? Kam êjen? Dibê hûn serbest in. Hûn karin herin. Erê min we esîr girtiye. Lê ji ber ku hûn Misliman in ez we esîr nagirim. Hûn serbest in. Lê belê hêvîka min ji we heye. Ricaka min ji we heye. Werin alî me bikin da ku em van zaliman ji vir derxin. Selahaddîn Eyyûbî bi kerem êgo êgo dixwaze bere here. Dibe ji wan însana yek naçe. Tev wir dimîn. Dibe heta ku em Qudusê azad nekin em ji vir em biterin. Heta do pêre şer dikin. Hemê Selahaddîn Eyyûbî xwe dizê razî. Û Selahaddîn Eyyûbî dibêje ji eskerê xwe re, em bêje walî xwe re dibêje dibê bi îbadeta vanekê kesek eleqê xwe ji wanekê neyîne. Çawa ban didin, ezana we çawa ye, hîç eleqê ji wanekê neyîne. Û paşî bi destê hevdu digirin û wan zalima ji wir derdixin. Ha? Selahaddîn Eyyûbî. Îdî lazim e fikra me ummetçîtî hebe, em ummetçî bin. Însanê ku em bêjin ne înkarcî bin. Ne înkarcî bin. Ez ji te re bêjim înkar nekin. Dibe ku mezhebê wan ewkê wan cihê bin. Dîsa birayê me ne, em tev ehlî ehlî qible ne. Însanê ehlî qible birayê me ne. Lê belê ew birayê me jî lazim e ku em bêjin îxtîlafê ummetê, îxtîlafê ewkê xesasiyetê însana bîne ber çav. Meselê û tarîxê de çêbû em rabin em germ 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 bîne meydanê, bikin sebebê pevçûn û şer û kuştinê. Eyb e şerm e. Eyb e şerm e. Yani însan hema fedî dike ya ji wê Qudsê, ji wê Gazeyê însan fedî dike. Fedî bikin eyb e eyb. Eyb e eyb. Ew ew Quds heta ku li wê derve lazim e xewneke ber çav. Em jî weke Selahaddîn em jî nekenin. Em em ken li xwe haram bikin. Em em nerazin. Îro em çi dikin? Em em bi hev dibin. Heta êvarê îş û karê me em bi hev re şer bikin. Belaqê hev dixe bebtin. Êdî bas e. Em vê qeweta xwe, em vê hêza xwe eger em dijminê xwe re me xerc kiribûna wellahî heta vêga Qudus azad bû. Û zalim jî vê dixwazin Her ro ser nav û ser ewkna me berdine hev du. Û em jî maalesef em vê leyîstikê ev sehna hanekê belkî bi sedcara bi hezarcara me me sêr kiriye dîsa em têne tuzaxa wanekê kemîna wanekê. Êdî ez hêvî dikim ev nekê me re tev binin ders û îbret. Ders û şîret. Û em dîsa nekevine van tuzaxê hanekê van kemînê hanekê. Rebbê Alemê şiyarekî bide me. Rebbê Alemê ew biratiya zemanê Pêxemberê me aleyhîsselam de di navbera ensar û muhacîr de Rebbê Alemê wê biratiyê wê şuûrê bide me. Me bike weke ku ayet bêje Înnallaha yuhibbullezîne yuqatilûne fî sebîlî saffen keennehum bunyanun mersûs. Me bike bunyanun mersûs. Me bike kemetheli cesedil wahid. Me bike weke cesedekî bi tenê û çawa ku em bêjin cesedê me cîkî me diarihe temamê bedena me ji wê ji wê em bêjin êşê elemê elemdar dibe. Rabbê alemê wê şuûrê bide me înşallah. Gelê temaşevan hêja em dîsa hatina dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de madê xwe da bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.